Temaşevanên birêz em ê dîsa vegerin mijara malbata Kobanê ku welatiyekî bi temen 5 salan hatiye zîndanîkirin bê ku dadgeh were kirin. Em ê bizanibin sedem çi ne, tohmet çi ne. Me mîvandariya kurê welatiyê ku hatiye revandin bi navê Hemo Ebid Hesen kiriye ku ji xelkê bajarê Kobanê ye li Hewlêrê niştecî ye. Birêz Hemo dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu bi hûrgulî ji me re behsa çîroka malbata xwe bikî. Birayekî te hatiye girtin, bavê te bi 5 salan hatiye zîndanîkirin. Gelo sedem çi ne ku bavê te 5 sal hukm li ser hatiye sepandin? Destpêkê şev baş. Şev baş. Taban birayê min qiyadiyak bû nav evê de PYD de ê mesûlê teknîkat û îtîsalat bû nêv xwe heval Dilyar e û bavê min jî însanekî sivîl bû li malê xwe bû li li birayê min neyî razî bû neyî razî bû ku ku va cemaetê re bişixule yanî bavê min digot wir qas xwendin min te kiriye gerek te herî karekî xwe yê dînê bikî bilfe'l hate başûr jî yanî We pêş ku îndîmama wan bê hate Başûr, li Başûr hinekan wî xapand, wî birin, ew bi xwe muhendisî melûmatî ye, çû wana re kar kir û bavê min jî însanekî sivîl e, elaqa xwe bi çi tiştî ne bi hizban e ne bi kesî heye. Bavê min însanekî amil e û ti elaqa xwe ne bi hizban û ne bi siyasetê heye û ne siyasetê xeber dide bavê min. 57 sal e bavê min nexweş e. Salê çûnî meha yazdan heval Dilyar hate Hecizkirin bi tehmeta zewacê got zewiciye. Bavê min jî meha didiyan wî girtin got bi tehmeta kurê xwe zewicandiye. Ji meha didiyan de me gelek muhawele kirin me kesek nehîşt cemaetê Kek Hemo bes ji bo zelal be. Dema ku birayê te Dilyar zewiciye wê demê tevlî YPG'ê bû yan em bêjin cuda bûbû veqetiya bû? Na tevlî tevlî YPK'ê bû tevlî YPK'ê bû bes yanî hez yanî fikra wî ino dev jê berdê. Bi rastî em bêjin. Fikra wî va bû dev ji partî berdê. Got ez bizewicim piştî wê jî hatin ku bavê min birin got nîv saetekê got em kê wî re tehqîq kin me got bavê min me ti eleqa xwe pê tune yanî. Ti eleqa bi mesela siyasî tune çima hûn bavê me bigirin yanî. Elmuhim em çûne mehkeman heft heşt mehan kesek ravana me nekirin. Ne Dilyar ne bavê me ravana me kirin. Bavê me jî însanekî nexweş e ravana me nekirin. Piştî heft meha piştî yanî teqrîben pênc mehan bû bi terîqê westan me çû bavê xwe li hepsa Xiwêran dîn. Malbata me çû. Bavê min got li Hesekê got ti tuhme li ser min tune ne. Got tuhma min elesas min kurik zewicandiye. Hineke dînê jî hevalê Dilyar jî got got no bavê te wereqe dexet girtine. Bavê te wereqe dexet ser Dilyar ji bo vîdeokî çêke. Vîdeo çêke bêje ez emeliyatê fesadê min kiriye. Yanî bavê te me kirî zindanê heta tu jî vîdeo çêkî. Ino Dilyar jî inat bûye vîdeo çênake ye sicnê de û bavê me jî kirine hepsê ye. Teban bavê min jî li va demê de yanî hepsê de bû me digot hîro hîro efû ye sibe de ye îdî ye filan e me got belkî hinek rehm zikî wana keve teban me gelek muhawele kirin em çûne Silêmanî em çûne merekizî PYD'ê me kesek ser têlefonê nehîşt Ti nefi û cuda tine bû. Dihûnî gotin pênc salan hukum bûye. Me got pênc salan ku hukum bûye tehmeta xwe çi ye, çi kiriye? Bira derkevin me re bêjin çi mersela bavê min e. Birayê min însanekî mesûl bû, temam fasid bû, wî hepsê kin. Mişkila me tine ye. Heger win dibîn fesad e jî. Em bawer nakin ku birayê me jî tiştek li ser wî hebe. Çawa zanî bavê te pênc salan hatiye hukumkirin? Pênc salan hatî hikûmkirine anha kîjan mehkeme li dinê de însanekî dibê kurê wî ku tiştek kiribê din bavê wî dibin bavê wî 57 salî nexweş ser çi esasî dibin çi qanûn li dinê de heye va tiştî semih dikê. Va yek tiştê didû jî bavê min elaqa xwe bi ti hizbî tine bavê min Ebid Hemî Hesen e miletî Kobanê eşîra Kêtkan e miletî Kobanê gişkî zanê bavê min ti xulta xwe siyasetê re tine bavê min însanekî li mala xwe ye Li îşê xwe ye elaqe bi tiştekî nake. Hîro çi neşir kirine hîro cemaetê? Me me jî muarade kir me got bavê me tiştek nekirî ser çi esasî pênc sala hukum dikin wexta ku tu mehkemekî jî çê dikî lazim e tu bane xudanê wî kî tu bane kurê wî kî bane birayê wî kî bane xizmê wî kî tu bêjî va însana wilo fesade kirî me pênc sala hukum kirî ma hema mehkema daîşî ye tu ba xwe da ew bikî tu hukum bikî û qediya mersele tiştek nema. Mersele de yanê çi mehkemê ye ev çi şer'iyet e. Îro neşir kirine kê belav kiriye kîjan alî belav kiriye ku. Îro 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 neşir kiriye îro îro neşir kiriye sefhak Şemal Şerq Sûriye sefhet Kurdistan Şemal Şerq Sûriye kirine إلقاء القبض على الشخصين كان يعملان مع قوات سوريا الديمقراطية يعملان مع قوات سوريا الديمقراطية بتهمة الفساد. يعني يعني بريز Ne jêder ne fermî ye. Jêdera ku jê derketî ne fermî ye. Tu kesî fermî ji te re negotine ku bavê te pênc sal in hatiye. Bi tenê ser Facebookê hatiye belavkirin? Na, dostekî me hebû, ew jî yanî mersela me tîba dikir, di hûnî xeber da me, pêş wan ku neşir bikin. Dûnî got bavê te gotiye ez pênc salan hukm bûme, gotî cilê zistanê jî ji min re bînin, gotî misar e hundirî hepsê de. Zulm. Zulm. Got ey kene ya'mel ma quwat Suriye demokratiye. Bavê min kengî Dawî car we kengî dît kek kekê hemo. Birayê min birayê min faşil e quwat Suriye demokratiye re bû. Ku birayê min ku ne faşil be aslan endîmama quwat Suriye demokratiye. Aslan ku birayê min zilam ba nehate xapandin û naçû nêvana Hilo ku va halê me bû. Bavê min kengî ku ez Sûriye Demokratiyê re şixulî çi tehma wî ye fesadê birayekê ji wana derkeve bê tehma bavê heval Dilyar Ebid Hemî Hesen wilo fesad e. Çi mewsîqê wana hene bavê min 24 saetan li Kobanê li malê xwe û li îşê xwe ye. Ku rojekê çûbê quwet Sûriye Demokratiyê şixulî bê ku mektebê wana ma qet rismeke xwe tune qet tiştekî xwe tune. Dawî car we kengî dît yanî peywendî seredan We kengî seredana bavê xwe kir? Me seredana bavê xwe kir pêş pênc meh bûn ji etîqala wî yanî pênc meh bûn me careke tenê wî dîn care dînê jî rabana me nakirin ku malbeta me jî diçû mehkemê me mehkemê îstiqbal nakir xwedê min me gelekî ji muhawele wan re kir zimanê xweş kes îstiqbal nakirin digot digot ne boş in civîna xwe hene nizam çi ne dayika min gelekî çû te ew nekirin bes bavê min însanekî sivîl e. Ti eleqa xwe bi hizbekî dinyayê re tune. Ne ne ti hizbî re li dinyayê. Bavê min însanekî sivîl e eleqa xwe qet bi siyasetê nake. Ji birayê min jî neyî razî bû teva va herekê bû ez ji te re bêjim bi rastî. Rojekê risma bavê min û heval Dilyar jî hevdi re tune. Bira yek were bêje bê va risma heval Dilyar û va bavê te. Bavê min li ser karê wî ne razî bû. Neqeba wî û heval Dilyar jî ne ne xweş bû. Hereka zewacê jî bavê min dixwast Kurê xwe dizewicîne, dixwaze ji dûre wan keve. Ez te re bêjim bi rastî çi mersele teqîd dibe, çi tehdîdan dikin. Dayika min li Kobanê ye, çi dikin bira bikin. Çi dikin em nema ditirsin, em nema ditirsin. Eşayir pê me hene, zilam pê me hene. Bes e zulm û zor. Bes e zulm û zor. Îdare zatî ye, PYD, şervanê YPK'ê hûn dibî em paristina gel in, em gel in. Însanekî sivîl ji malê wî daxin. Yani hûn ê çi bikin birêz birêz Hemû hûn ê çi bikin? Hûn ê dakevin kolanan, hûn ê xwepêşandanên aştiyane li dar xîn, hûn ê çi bikin? Em em zanin em zanin em çi dikin. Em zanin em çi dikin. Wana jî zanin em çi dikin û em çi eşîret in em zanin em çi dikin. Belê. Ne Baş e, ev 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 çîrok we negihandiye tu rêxistinên mafê mirovan. Me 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 Umem el Mutehîdê re xeber şandê, me resim girtê, me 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 dinya tê de hiştiye. Belê. Wê anha netîce derkevne inşallah. Bes yanî însanekî tu ji mala wî derxî. Tehma kurê wî dişixulê Quwat Sûriya Demokratîk însanekî ji mala wî derxî. Ji meha duduyan de wî hepsêk însanekî musin û tu pê re jî bêjî kîjan merkezê hikûmetê yê Quwat Sûriya Demokratiyê va umrî zilaman dişixulinê. Kê va zilamê umr mezin kê çi karî bikê li nav Quwat Sûriya Demokratiyê de Ebid Hemî Hesen çi karê xwe çi ye ku fesadê jî ji bikê. Gerê bi tuhmet el-fesad elqeyna el-qabd ala isnan eşxas Ebid Hemî Hesen bi tuhmet el-fesad hukm aleyhi bi xems sinin. Va yanî sefhake neşir kiriye û dihûnî jî mesadirê mewsûq jî ji me re gotin ku bavê we gotiye ez pênc sala hukm bûm nexweşiya min jî ne gelek e ne baş im. Bûlo. Em jî bi hêvî ne bi xêr û selamet derkeve kekî Hemo. Spas ji bo beşdarbûna te Hemo Ebid Hesen kurê welatiyê ku bê sedem hatiye zindanîkirin ku bi pênc salan. Tiştek alîkariyan resma bavê min neşir bikin zulmen û edwanen hat mala wî birin û bi tehma bi tehma Kane ya'mel lede quwet Sûriye Demokratiye cîranê me nas dikin eşîra me nas dikin bira di zilam derkevin bî va Quwet Sûriye Demokratiye re dişixulin. Yaw çawa ez Quwet Sûriye Demokratiye re naşixulim? Tî herê min bigirî tî bî. Kan ya'mel bi quwwat Sûriye Demokratiye û bi tuhmet el fesad hate girtin. Ya edalet kur e edalet. Yanî bes e. Bes e. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.